Bi destbûyîna payîzê xweza jî bi reng û reng dixemile. Li gundê Kevenliyê navçeya Îpekyola Wanê jî paya xweşikbûyîna demsala payîzê wergirtiye. Gundê Kevenliyê li binê Çiyayê Erekê û 2 kilometre dikeve roşhilata navenda Wanê. Gelê vê derê jî di nava payîzê de amadekariyên zivistanê dike. Abidîn Kuşman jî tejî traktora xwe günî kiriye û berderiyê xwe vala dike. Güniyatîne deneber derê sobê pê tandûyê dirke, pê sobê dirkin. Pê nalit pêjin. Em şeveqê ez çûme hetan hem nîyo Romokî diye. Zêde jî ne yani baran nexte hat, nexte nehat menê qedera xweş îna diba yani ha. Dayika Abidîn, Naciye Kuşman jî behsê amadekariya zivistanê dike. Hema çıkfıdaki bir tane nasıl giriyor. Oraya kahira. Ben pekona kaçal giriyor. Günüm tinin bu zivistanê bu sobe bu panduri bu nampatni. Em pekona kadan tken em genimi dödürün. Şimdi zaten hana sev hana. Gül sana düşün. Jor bafet, jor hoş bir. Bana da morlar nonet pejin panduri tken tazı gödeni. Her şey çetken. Em hasta da girin, em aşkı da kiyin. Valam tefruşi, em bu xajı da girin, em de xajı, em de garajı, kozajı çetken, em hadi çetken. برای خدانه وانی هم گله تشتند بینی گله اوان بینی گله فعوان زوی گله خوش. Gelê gundê bi piranî, ajelvariyê ve mijûl dibe. Gavanê gundê, Okan Atê jî wiha behsa karê xwe dike. Sehari saat şeşan rabim, şeş niyond. Diçetin anbana çiyoy, diçeynin japaşe dinen doşen, paşe gene mast, paşe diben gene meşkiye, magi ha düyütiye. Paşe dene çeli xwe, bazı xwe hazırlığa stane kiyeme. Ji her deriyê gund, navanda bajêr, qele û behra Wanê diyar dike. Xweşikbûna baharê hin qedar xweş e, hin qedar yeşillik e, temîz e, hewake temîz e xweş e, nû hes neke lê bişte şehrê yani. Millet gelek dîte hawînî gelek dîte lê piknîkî dîte gezmoqî. Tişta herî xweşik jî gava roj ava dibe, bedewiyekê bê hempa derdikeve holê. Arif Aslan, dengê Amerîka, Wan.